Piştî çend salên zuhabûn û kînbûna baranê îsal li Rojavayê Kurdistanê barîna baran û berfê dîsa hêvî vegerande nava dilê cotkaran. Di salên borîn de çandinî ji ber kînbûna baranê zirareke mezin dît, berhem kînbûn û gelek cotkaran xisarên giran dîtin. Ev dîmenên ku niha tên nîşandan ji sala par in ku li gundewarên bajarê Tirpispiyê ji aliyê kamereya Şarpirê Siva hatin tomarkirin û zuhabûn û bêhêviya cotkaran nîşan dide. Li îsal tablo guhartiye, bi barîna baran û berfê re zevî dîsa şîn bûne û kêfxweşî û ken li ser rûyê cotkaran xuya bû. Cotkar Şahîn Hecî Yûsif ji gundewarên Tirpispiyê ku dest bi çandiniya komûnê kiriye ji Şarpirês re behsa cudabûna îsal û salên borî dike û wiha dibêje. Xwedê li gor îro em dibêjin hêvî dikin nisbet ji îsal û par gelek ferq heye û karê bêje serê sedî heftê heştê ferq heye. Xwedê em komûnê çênin, em Kizbera çênin, em genim çênin, eglebî em genim diçênin û piştre xwedar ma xwedarin ev in. Bi Xwedê wextê demê ji zîraetê re hebe û demê hikûmet bide zîraetê, zîraet fêde heye û wextê ku mirov karê xwe bi destê xwe nabike hinekî tehdekê manî wê hebe di aliyê zîraetê de bes wextê dem hebe zîraet fêdeke gelekî baş e. Bi destpêkirina buharê re cotkar ji bo berhemên xwe baştir bibin, derman û semadê li zevîn xwe direşînînin. Her wiha cotkar hêvî dikin ku şert û mercên jiyanê baştir bibin û şerê li dijî herêmên wan were rawestandin da ku bi dilxweşî berhemên xwe rabikin û debara jiyana xwe pê bikin. Kendal Cûdî, Şarpirês, Rojavayê Kurdistanê.